Ez ê ji we re niha behsa kampan bikim. Li navçeyên Rojavayê Kurdistanê gelek kamp hene. Yanî ew cihên ku koçber tê de dimînin. Hejmareke mezin ji koçberan li wan kampan dimînin. Lê kampên sereke ji we re ez ê hinekî behsa wan kampên sereke bikim. Kampa Girê Spî heye. Kampa Girê Spî nêzîkî 50 kîlometran li bakurê rojhilatê bajarê Reqayê dikeve. Reqa jî parêzgeheke Sûrî ye. Berê di bin destê DAIŞ'ê de bû. DAIŞ'ê Reqa ji xwe re weke paytext bi nav kiribû, ragihandibû. Gelek kes li Reqayê şer jê kiribûn DAIŞ'ê. Hejmara xelkê ku li wê kampê dimînin niha derdora 3486 kes in yanî 677 malbat li kampa Girê Spî dimînin. Kampeke din heye ew jî kampeke di van demên dawê de gelekî hatiye naskirin. Kampa Waşokanê jî re dibêjin. Kampa Waşokanê nêzîkî 12 kîlometran li rojavayê bajarê Hesekeyê dikeve. Hesekê jî tekane parêzgeha li rojavayê Kurdistanê ye. Herêma Cezîrê jî re dibêjin. Hemû girêdayî wê derê ne. Li ser riya Til Temir e ew kampa Waşokanî. 12,200 kes li wê kampê dimînin, ji 1900 malbatan pêk tê. Piraniya xelkê ku li vê kampa Waşokanî dimînin, xelkê me yê ku ji Serêkanî û ji Girê Spî koçber bûne. Kampeke din heye, kampa Serêkanî ye. Dema ku em çûbûne Rojavayê Kurdistanê, min li wê derê aslayfek çêkir. Min bi çavê xwe dît ku rewşa xelkê ku li wê kampê dimînin çiqas nexweş e bi rastî. 6 kîlometran ji parêzgeha ji bajarê Hesekê dûr e, li rojhilatê bajarê Hesekê dikeve. 600 yan jî 6000 însan, 6000 koçber li wê kampê dimînin. Ew kamp ji 1300 malbatan pêk tê. Min got piraniya kesên ku li wê kampê dimînin jî yanî li kampa Serêkanê xelkê Serêkanê bi xwe ne. Kampeke din jî heye jê re dibêjin kampa Erîşe. Kampa Erîşe nêzikî 40 kîlometran li başûrê Hesekê ye, 40 kîlometran dûrî bajarê Hesekê ye. 12985 koçber tê de dimînin. Kamp ji 2606 malbatan pêk tê. Rewşa xelkê li malbata Erîşe jî bi rastî ne gelekî baş e. Kampeke din heye navê wê Kampa Newroz e. Kampa Newroz jî 6 kîlometran ji bajarê Dêrîkê dûr e. Dêrîka Hemko. Dema ku em derbasî vê derê derbasî Başûrê Kurdistanê bûn vegeriyan me dît lê mecal tune bû ku em biçin wê kampê. Li wê kampê jî 519 xelk kes dimînin, 107 malbat li wê kampê hene. Kampeke din heye bi navê Kampa Roj. Kampa Roj ew jî li bajarê yan jî li herêma Dêrîka Hemko ye, 20 kîlometran li başûrê bajarê Dêrîkê ye. Li wê kampê 2269 kes dimînin, ji 705 malbatan pêk tê Kampa Roj. Kampeke din jî heye ku kesekî nebîstiye tune ye, kampeke gelekî bi nav û bang e, kampa Holê ye. Ew jî kampeke girêdayî Hesekê ye. Kampa Hol bi bi jin û zarokên DAIŞ'ê meşhûr in, navdar e. Ew kamp nêzîkî 50 kîlometran li rojhilatê bajarê Hesekê dikeve. 63,000 kes tê de dimînin. 17,095 malbat in. Malbatên DAIŞ'ê ne. Ew kamp bûye cehennem bi rastî. Ew kamp bûye bajarekî biçûk ji bo DAIŞ'ê. DAIŞ çi bixwaze, jinên DAIŞ'ê, zarokên DAIŞ'ê çi bixwazin wî tiştî li wir dikin. Mehkeme ji xwe re çêkirine, xelkê digirin, xelkê îşkence dikin. Qaçaxciyên DAIŞ'ê jî di wê kampê de hene. Rêveberiya xweser dike nake nikare welatên Ewropa îqna bike ku were hemwelatiyên xwe ku bûbûn DAIŞ û hatibûne girtin ji wê derê derxîne. Kampeke din heye ka bînin. Kampa Şehba jê re dibêjin. Li kampa Şehba jî 700 yan jî 470 kes li wê derê dimînin. Ji sed malbatî pêk tê. Ew kamp piraniya xelkê wê kampê xelkê me yê Efrînê ne. Piştî ku çekdaran êrişî Efrînê kirin û xelk neçar bûn koçber bibin, Rêveberiya Xweser li herêma Şehba kampek ji wan re vekir. Kampeke din hê bi navê Kampa Vegerê. Ev Kampa Vegerê 30 kîlometran li başûrê bajarê Efrînê ye. Vegerê nav lê kirine ji bo ku tim vegera Efrînê di bîra koçberên wê kampê de be. Ew kamp nû hatiye avakirin ji 475 kesan koçberan pêk tê, 108 malbat li wê kampê yanî li kampa vegerê dimînin. Kampa Efrînê heye, kampa Efrînê jî ew jî li navçeya Şehba e. Li kampa Efrînê çend kes dimînin? 407 kes li wê kampê ne, kampeke ne zêde mezin e. Ji 79 malbatan pêk tê kampa Efrînê. Kampeke din heye, kampeke li di nava xelkê Efrînê de gelekî naskiriye, jê re dibêjin kampa berxwedanê. Kampa berxwedanê jî ji 2640 koçberan pêk tê, ew jî xelkê xelkê Efrînê ne. 675 malbat di wê kampê de dimînin. Kampa Serdemê jî ji bîr nekin. Kampa Serdemê kampa ew jî ya xelkê herêma Efrînê ye. 3101 koçber li kampa Efrînê ne yan jî li kamp xelkê Efrînê ne li wê kampa Serdemê dimînin. Û kampa Serdemê ji 754 malbatan pêk tê. Ev bû yanî tablo dî sûret li pêşiya çavên we eşkere bûn. Ev.